پروسیسا rizgarkirina bajêrê Mîsel bû babeteke giring û pirsa rojevê niha behsê amadekariyên vê prosîsê nekirin ji aliyê leşkerî ve û li heman dem da babetê hebûna leşkerê Tirkiye û rojziya wê li bejdariya Şemîsel berpirsên Iraqî tûre kirîne û daxuyaniyên hevdiş hem ber êkûdû didin. Çavdêrekî siyasî jî dibêjît hemî kawdanên niha li deverê destên derekî têdane. Evan hat girin û azirandin ser bejdariya Tirkiye dîtin em pir fişareka siyasiya herêmî ye, yani pitir hevkêşiyeka herêmî ser Iraqê û ayindê Iraqê reng vedete ser erdî jî û ser tewacida hêzên Tirkiye. Mawekî dirêj li wêrê hene, çawa li wêrê hene û hikûmeta Iraqê û Tirkiye tişên bersivê bidin. Lê dîtina min têkilkirina ewraqan e we ev jî xizmeta pirosa rizgarkirina Mîsilê naketin we mesarê rizgarkirinê ku divêt hemî araste berif Daeş ve biçin ev rûke pêwekî dîtir pitir taekê eqlîmî bû vî şerî û ev jî dîtina min xizmeta rizgarkirina Mîsil û ayindê Mîsil naketin. Her wisa çavdêrekî diyê siyasî li dûrbatê me daxuya kirin. Li goreyî yasayê û distûrî û pransîpên nîvdewletî Tirkiye mafnîne axa Iraqê bezînît û bê razîbûna Iraqê vê pêngavê bavêjît. Türk piştevan biye bû Daeş curên cuda xizmeta we fîrewaya hikimraniyê. Lê Evrûka Tirkî helbîstê wê abê dijî Daeş û dê karî ket bû Daeş dîtname cihê gunê ya diristîn. Li ber hindê fere wextê tevêt hêz bin bey û la bibe fere ew hêza hemberî wê rastît hêzeka xwaristî bît û planeka dikme hebît hemî vêkira bizanin erk û mafîlwat vê planê de çi ne. Tirkiye Evrûket wê hevpeymanî ne di erkê wê çi bî dê çawa şerîker cihê gumanê ye û cihê serrastandirinê ye û Evrûka helbîstê hikûmeta Iraq helbîsteke rastdirist e fere hevpeymana nîvneteweyî jî bihête serxwe û dijwartir li ser rastît ku Tirkî modem li çarçûvê hevpeymanî nîvneteweyî danîne dijî Daeş û dijî Irhabê ya diristîne ku pişikdariyê biket di vî şerî de. Niha berpirsên Tirkiye dabûne xuya kirin ku hatina leşkerê wan bû başîkê bi razîbûna Mesûd Barzanî bûye û hindek jî dibêjin bi razîbûna berpirsên Iraqî bûye û vê dawiyê jî berpirsên Iraqî dibêjin divêt bi zêtirîn dem Tirkiye leşkerê xwe vekeşît eger dê ya xirab rîdetin.